Navê Yusuf Kamil Bedirxan Bek li Barusan profesorê sor bû. Kurê Mîr Bedirxanê Mîrê Botanê. Li Sirguniyê ji dayîk dibe, hêj emrê cehaltiyê da carê tê girtin. Xandina xwe li İstanbul, Cenewre û Fransayê dike û dibe qaymeqam. Lê di sala 1906 da dema şaredarê İstanbulê Rıdvan Paşa tê kuştin û wî jî pêwîrê dikirin Sirgunî girava Rodosê dikin. Dema şerê cîhanê yekemîn da vala nasekine. Derbasî Bilîsê dibe û bi tevî Mella Selîm, Şeyx Şehabettin, Seyid Alî tivdarekê serhildanekê dike. Dema haja dewleta Osmaniyê çê dibe bi lez tevdigerin û Mella Selîm dikirin. Serhildan bêwext dest pê dike û zû jî tê fethsandin. Yusuf Kamil Bek jî nav da 14 rêveber ji dîl tên girtin û wan dibin İstanbulê. Lê Kamil Bek bi cürekî ji destê wan xelas dibe û xwe davêje keştiyeke Fransayê. Rom dike nake jî balyozê Fransayê Kamil Bek nade wan. Devleta Osmaniyê bê darizandin cezayê îdamê didin wî. Kamil Bek bi rayaderên Rusan ra tekiliyê datîne û derbasî Tiflisê dibe. Ji bo serhildaneke nû alîkariyê dixwaze. Rusya pirsa alîkariyê didin. Ji ser vê Kamil Bedirxan Bek ji giregirên Kurdan ra nameyan dişîne. Lê tivdarekên serhildanê nîvcî dimîne. Ji ber ku Rusyayê şoreş pêktê û rayadarên nû xwe nadin ber vê alîkariyê. Destê Kamil Bek ji welat diqete. Êdî Tiflis dibe mekana wî ye heta-hetayê. Lê vala nasekine. Dest davêje karên mamostetiyê, rewşenbîrtiyê û nivîskariyê. Li Tiflisê dibistaneke Kurdî vedike û dersên zimanê Kurdî dide. Zanîngeha komünîstiyê da ya pişt Qafqasyayê mamostetiyê dike. Derheqa dîrok, çand û jiyana gelê Kurd da gotaran dinivîsîne. Heya sala 1934 di sala 1934 da êdî dilê wî gura wî nake û bijîşk ji bo wî bêçare ne. Welatek xeyal dikir Yusuf Kamil Bedirxan Bek. Lê li Sirguniyê bajarê Tiflisê di nav nivînê mirinê da bû. Hevjîn û dostên wî nizanibûn ku yê li kîjan goristanê bispêrandana axê. Ji ber ku xandewan û dostên wî yên Acem dixwastin ku wî di nav goristana Aceman da veşêrin. Êzdiyan jî ji xêncî miriyên xwe kes hil nedan nav goristanan xwe. Dostê wî dengbêj û ronakbîrê Nemir Ahmedê Mirazî di bîranînên xwe da dibêje ku hevjîna wî Margarîta jê dipirse. Kamil, em te li nav merzelê Acema çalkin yan yê Kurda. Kamil Bek bi axîneke kûr, awrên hêsir û bi awazeke kelogirî dibêje min li nav merzelê Kurda da çalkin. Cigera min şewitî. Bo azadî û serbestiya wan. Lê min ew azadî nedît. Xêncî welatê şêwirê. Wisa jî dikin. Li ser xasteka wî li bajarê Tiflisê
li qiraxa goristana êzdiyan a Kûkiyê wî binax dikin. Ehmedê Mirazî bi destê xwe ser kêlika wî dinivîsîne te bi xebat û elmê xwe serê 10,000 Kurdên darî mînewer kir. Xebata te nayê ji bîr kirin. De werin êşa herî mezin bibînin. Di salên hefteyî da nêzîkî goristanê kargeha kevrên goran tê danîn û kêlika Kamilbekê ji cih radikin û davêjin cihekî din. Nivîskar Ordîxanê Kaşaxê rastî kêlika Kamilbek tê û dibe mala xwe heya ku ji bo çêkirina gora wî derfetek çê bibe. Lê emrê Ordîxanê Kaşaxê terê nake. Ew jî koça xwe bar dike. Ji pey wî kêlik wenda dibe û ji ser gora Kamilbekê ra jî rê derwest. لك بيسان مسكينة الرومانية تجارة قسمك يا خبر نبيل كلوا دو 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 وذا كلوا دو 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 تميا عمل تبيل تجارة بيسوية برجل على دسا جحيلا أقري مدلو دو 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 دو